wê şeş heyvên borî de 1553 rîdan hatine tomarkirin. Rîdanên pîş û pelexî bi tenê 1110 rîdanên pîş û pelexî û daristanî û çiyayî hatine tomarkirin. Nav kempên awaran de heşt rîdan hatine tomarkirin ku 25 çadir sotîne. Rîdaneka dî hatiye tomarkirin ku mezintirîn rîdan bûye rîdana kempa Şarya ku di encam de 213 çadir sotîne û zerar û ziyanên madî li kempa Şarya bi tenê ev parê sotî û ev zerar û ziyana gehiştiye çadira ku nêzîkî 382 milyon dînarê Iraqî zerar û ziyan gehiştiye. Her wisa Kujmê parey ev ê zerar û ziyanên madî 1553 rîdana vişilayê Rêveberiya Berevaniya Bajêrê Duhokê hatine tomarkirin bîte 7 milyar û 110 milyon dînarê Iraqî. Giyan ji dest dan bi sotinê 11 hewlatiya giyanê xwe ji dest da bi sotinê, 16 hewlatî birîndar bîne bi sotinê. Xendiqîn nav av û bendavan de heşt hewlatî xendiqîne, du kes ji layê tîmên qûnvanê ser bi Rêveberiya Berevaniya Bajêrê ve leşewatiya derê xistin, şeş hewlatiyê dî ji layê hewlatiyan bi xwe ve ku leşewa hatiye derê xistin hatine rewanekirin bo pizîşkê dad. Qurtalkirin nav av û bendavan de tîmên qûnvana tev sala de şiyayne 21 hewlatiyan qurtal bikin ji mirinê. Her wisa tîmên qurtalkirinê tev sala de şiyayne 37 hewlatiyan qurtal bikin nav trombêla de, her wisa di nav avahiyan de û di nav malan de û ev mayne asê wextê trombêl qulpîn trombêl welgeriyan de gelek hewlatî mayne asê ku hejmara dibîte 37 hewlatî.